Ez ji mantiqa Ezazê me. Tu ji Ezazê wê ser serê me. Mantiqa Ezazê carek te ser gundê me jî çêkiriye gundê Bêzikan, gundê Dudyanê nizam te ser wî jî çêkir gundê Dudyanê. Erê. Gundê me Tirkî diştexilin, Tirkmenî diştexilin welakin wek te gotî mesela Raî, Şuêrîn wana taniştê me ne. Teqrîben şuxulê 20 gunda hene, şuxulê 20 gunda hene. Wana Tu ji Dodiyanê, tu ji Dodiyanê? Erê, erê. Hejmara hejmara we dodiyan çi xwase ye? Xwedê nîzikê em 5000 neseme ye. Bes welakin te Ew tiştê ew tiştê min di vîdeo de gotiye durist ya ne durist e? Belê belê durist e û bes min dixwest ez bêjim çi hinek wan dibêjin em ne Kurd in. Min berî fetrakê min deneye çêkir te dît ew tehlîlek lo. Te çêkir? Ha min çêkir wela. Yani em serî 74 em Kurd derketin. 22 Türk derketin. Wek te gotî yani mesela te dît İmparatoriya Osmanî hat û êdin hatin yani. Gelkî normal e ev ya millet hemû ji hevdû tînin gelkî normal e. Erê erê rast e. Guştixalê te giştî rast e. Ferhat li dodiyan li dodiyan hûn jî dibên çeqilmast. No em nam ji te re got em ez umrê min bû 20 piştî 20 salê ez kurmancî elimîm. Ez fetrekî li Qamişlo mam ez kurmancî elimîm. Berî wî no em Tirkî diştexilin. Ana bavê min diya min wana giş kesek kurmancî nizane. Giş Tirkî diştexilin. Tirkmanî. Ana li dodiyan Tirkmanî dipeyivin. Erê lê. Eh, Ne belê. kurd yani va mantıqa Ezazê va gundana wa muştere gotî 20 gundin. Giş kurma tam kurma jî hene nav wana Türkmen jî hene lê piranî wan Kurdê wan teqrîben yani mirêgil hene kieybe hene çar pênc gund hene kurmanî diştexilin wekî din giş Tirkî Türkmenî diştexilin. Na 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 ne giş na ne giş wê rojê xorta ban min kir got çixwe mêvanek te hey gotî hemû bi Tirkmen na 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 got em taybet ê reşwan Türkmenî diştexilin qezda min. Reşwan di gund sê gund tenê hene. Ana ji mir li ser du xuleka du xuleka. Xulek du deqe du deqe ji mir ji mir li ser ji mir li ser dodiyan bipeyiv biaxiv deng bi qise bik dodiyan. Ji mer bêj ez anim hat min vîdeo derxistî gelî temaş berî salekê min vîdeo derxistî. Ji mir bêj li ku dikeve li ku dikeve. Em ber hududê Tirkana Gundê me ber hududê Tirkiyeyê ye. Milê Ezazê teqrîben dibe rojhilatê me efan rojavayê me 30 kîlometre em ber hududê Tirkan e û gundê me teqrîben 85% em Kurd in Bêzikî ne em eşîretê Bêzikî ne. Teqrîben 15% ji Tirkmen û Ereb ji nav wan de hene. Tamam wana pişt re hatine. Ji ber ê kevin gundê me em in. Em giş merî hev in û giş wek dibêje em pismamê hev in. Em giş me du malba du zilamê me ji Bakur hatiye. Ew ji milê Urfa hatiye. Yani wana em wilo zanin. Wek te gotî yani iştixalê te rast yani mesela mantiqê piranî wan Tirkmenî diştixalin yani nizanin. Yani Tirkmenî diştixalin ji ber Kurmancî nizanin. Ew 85 sedî Kurd evana bi Tirkmanî dipeyivin? Erê. Belê. Ev 85 sedî ê bi Tirkmanî dipeyivin. Tu jî berê bi Tirkmanî dipeyivî ne? Te got ez nû fêrî zimanê Kurdî bûm. Erê. Ew 85 ana Hemû dibên em Kurd in, bêzikî ne yan hinek ji wan hene dibên em ne Kurd in? Na, em gişt dibêjin em Kurd in û em bêzikî ne û em îtiraf dikin bes welakin wek te gotî em ziman nizanin bipêvin hinek wan dûr elimî ne yani mesela hinek nav çûn Efrînê elimî ne zimanê Kurdî hinek wan çûn Helebê mesela Şêx Meqsûd Eşrefî elimî ne bes wek mişterê gotî yani 85% em min belkî 1% an du kurmancî diştexilin û dipeyivin wekî din gişt Tirkmenî dipeyivin. 1% di du bi Kurdî dipeyivin. Erê lê? Aha baş. Baş pismamê hêja. Serçavê min bimînî xweşiyê de dem baş. Her hebî. Her hebî zor spas ji te re.